Rizgariya herheyî. Gava ku em bi rastî ji ruhê Xwedê ji nû ve çêbûn, divê em piştrast bin ku xilasiya me herheyî ye. Xwedê dixwaze ku em ji xilasiya xwe piştrast bin. Yuhenna di namaya xwe ya yekem de beşa 13, 5 de ev gotin nivîsand, Min ev ji we yên ku bi navê Xwedê bawer dikin re nivîsî, da ku hûn bizanin ku jiyana we ya herheyî heye. Gava Îsa hindik kir û bi mirovan difa fikirandin ku ew şivanê qenc e û ewna jî pezê wî ne û ji wan re piştrast kir ku jiyana wan a herheyî heye û ê bikanibin wê jiyanê bi dest xwe ve bînin ger bi rastî baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînin. Werin em vê beşa ku em ê jê re bibêjin rizgariya herheyî di Yuhenna 10 de ayata yekem da bixwînin. Berxên min dengê min dibihîsin û ez wan nas dikim û ew li pey min dimeşin û ez jiyana herheyî didim wan û ewna qet helak nabin û ti kes nikane ji dest min wan bistîne. Bavê min ê ku ew daye min ji hemûan mezintir e û ti kes nikare wê ji destê bavê min derxe. Ez û bav yek in. Carek din Mesîh ramana ku ew Xwedayê xemêlandiye piştrast dike. Em li vir bala xwe didin tiştê ku em di vê beşî de jî rê dibêjin. Sîra mezin. Pir eşkere ye ku Îsa ewna bi berxan bi nav kiriyê bûn berî ku ewna bi rastî bibin berxên wî. Ew bi persketîfekî herheyî li meselê dinire ji ber ku ew Xwedayê nivîskirî ye. Û gava ku em vegerin ser tiştê ku Pawlos di Efesî yek ayet sê de nivîsîye, em perspektîfa herheyî ku Îsa li ser diaxive bibînin. Pîroz be Xwedê Bavê Xudanê me Îsa Mesîh, yê ku di Mesîh de li cihên ezmanan bi her bereketa ruhanî em pîroz kirine û em bala xwe didin beşa ku tê û Îsa ji razî ye ku ew destnîşan bide çawa ku wî em di nav wî de beriya Damezrandina dinyayê hilbijartin da ku em di hezkirinê de li ber wî pîroz û bêqusûr bin. Ji ber ku wî em ji berê ve diyar kirine ku em ji hêla Îsa Mesîh ve ji bo xwe li gorî kêfa daxwaza wî ji bo pesandina rûmeta kerema xwe ya ku wî di hezkirî de li me da. Îsa ku berxên min dengê min dibihîsin gava ku ew bi wî bawer bikin ew ê jiyana herheyî bi wan da. Baş e, Îsa û Bav yek in, lê Rihê Xwedê Sê nîşk û Xwedê yek, Pawlos ji Efesî û ji dêrên asayî re û ji me re jî dibêje ku gava em bi Îsa bawer bikin, em ê bi Ruhê Pîroz hatine mûrkirin. Hûn jî tê de ne. We peyva rastiyê bihîst, Încîla rizgarîna wî gava we bawerî pê anî, hûn bi Ruhê Pîroz ê sozdar hatin morkirin. Ew ê ku emaneta mîrasa me ye ji bo xilaskirina destkeftiyan, ji bo pesnê rûmeta wî. Carekî din, ev sîrek mezin e, çawa em berî avakirina dinya yên tên hilbijartin û têvî wê jî û pirtûk dibêje ku her kesê ku bi navê Xwedê ban dike wê xilas be. Petros li ser Xwedê got, ew naxwaze mirov hilak bin, lê belê ew dixwaze tev tobeyê qebûl bikin. Sîrek mezin e û bi rastî jî ew Xwedê ye. Îsa perskevtîka herheyî digire dest ji ber ku ew û Bav yek in. Di Romyê de ew garantiya ku em di Mesîh de ne ji ber ku em di Mesîh de ne bi berfirehî xuyan dike. Pawlos vê pirsê dike, Ma kî wê me ji hezkirina Mesîh bike? Zehmetî, lê tengahî, lê zor, lê birçîbûn, lê tazîbûn, lê tehlûkê an şûr. Lê di van hemûan de em bi saya wî yê ku ji me hez dike, serkeftina me mezintir dibe. Ez bawer im ne mirin û ne jî jiyan, ne milyake û ne serok û ne hêz, ne tiştên niha û ne jî yê paşerojê, ne bilindî û nûrahî û ne jî xilqakî din nikarin me ji hezkirina Xwedê ya ku di Xudanê me Mesîh Îsa de ye bikin. Xwedê dixwaze ku em ji xelasiya xwe piştrast bin, ew dixwaze ku em bizanibin ku em rizgarkirine. Di hundirê va rastiya ecîb de em dibînin ku hin kes zehmetiyan dikişînin ku xelasiya xwe piştrast bikin. Naxwazin ku di jiyana wan de pevçûnek an ji pirsgirikek bi guneh re hebe. Ger jiyana mirov xweş derbas dibe, Ew xilaskerî ye. Lê ger bikeve, ew ê ji xilasiyê xwe bi guman be. Lê gava ku Brahîm bawerî bi Xudan anî, ev bawerî ji wî re wekî razdariyê hate hesibandin. Gava ku em bi war dikin li gorî Romya 5 1. Em bi baweriyê rastdar in û em ê bi saya Xwedanê xwe Îsa Mesîh bi Xwedê re bibin Xwedêyê aştiyê. Her çendî em têkoşîn bikin wekî ku Pawlos di Romya heftan de ev yek xuya kiriye û her çendî ev têkoşîn di hundirê me de hebe jî di Îsa Mesîh de serkeftina me heye û dawiya Romya heştan de dibêje ma kî dikarê me ji hezkirinê Mesîh veqetîne. Baş e ku ez piştrast bikim ku ji min re jiyanekî herheyî heye û tu tişt nikarê min ji hezkirina bi Xwedê re yê ku di Îsa Mesîh cuda bike. Û ê ku Îsa Mesîh ji me dixwaze em nas bikin ev e û ev e yê ku li ser em hinkirîne ji bo xilasiyê me. Pirsa ji bo ramankirin û pêkanînê. Çawa rastiya ecîb ya girêdayî bi xilasiya me ya herheyî re wê bandor xwe lê awayê jiyana me bike? Dema ku ez digihîjim rastiya ku ez di Mesîh de me û tu tişt nikarî min ji hezkirina Mesîh bike, carna ji tiştek ku em fêr dibin têkoşîn kirin çêtir çimkî dibe ku heya me ji me hebe û em xilasiya xwe winda bikin û dibe em berî xwe ber ku em di guneh de bijîn da bikin an bi awayekî ku em dixwazin bijîn. Pirtûkekî John Strombeek bi navê Dîsîplîna Keremê heye. Ev pirtûk diaxive li ser tiştê ku gerek e ji seratê bide me ku em bi rastî bi Mesîh re bijîn û em di daxwaza wî dide bin û em bê guhertin ji bo ku em li ser wêneyê wî bin li şûn ku em dîsîplîn cîhanê bin. Tevahiya pirtûkê li ser beşa nivîsandî ya di Tîtos di beşa diduwa û em bi navê teşwîq kirin bi kerema Xwedê, Pawlos wiha nivîsî, Çimka kerema Xwedê ya rizgarkirinê ji hemû mirovan re derket, em dizanin ku şerîet bi Mûsa re hat lê belê kerem û rastî bi Mesîh re derketin. Kerem li gorî Pawlos bi xilasiya hat me, çimkî kerema Xwedê ya rizgarkirinê ji hemû mirovan re hatiye eşkerekirin. Me hîn dike ku em di ji fihûşê û xwestekên dinyayê berdin û dinyayê jorîn de bi eqlimendî, rast û bawermend bijîn û bisekinin li hêviya pîroz û xeyabûna rûmeta Xwedayê mezin û Xilaskarê me Îsa Mesîh. Kerema Xwedê me hînî me dike ku em di ji şehwetan berdin, lê benda hêviya pîroz û xeyabûna rûmeta Xwedayê mezin û Xilaskarê me Îsa Mesîh in, yê ku xwe ji bo me da. Da ku me ji her guneh xilas bike û ji bo xwe re milketî taybet hişûd di karên qenc de paqij bike. Em dikarin çi bikin ku bi rastiyê me motîv bike em ji bo Mesîh bijîn û jiyana xwe biguhêzînin ku di şiklê Mesîh de bin. Ji bo ku em îrada Xwedê ya qenc û bê kêmasî bijerbînin divê ku em ji şiklê xwe bên guhirtin. Çi tê xwestin ku me motîv bike? Pawlos di Romiyê de hevokek din bi kar tîne û dibêje, Birano, ez ji we dixwaz dikim bo rehma Xwedê laşê xwe wekî qurbanekî zindî, pîroz, ji Xwedê re meqbûl pêşkeş bikin. Çi yê tiştê ku tê xwestin me motîv bike? Bi rehma Xwedê ew ê bereketan Xwedê hema remandina me yê ji Romiyan re û di Tîtos re jî bi rengekî din tê vegotin. Em bi hev re bi prensîp û awayê ku divê em li ser bengeha vê rastiya pêxweş bijîn bifikirin. Gava ku em ji ruhê Xwedê ji nû ve çêdibin, divê em piştrast bin ku xilasiya me her heyî ye.